دلوزانه دا اردنگارا کردا پارچه کرنه او سینورا گوندی نما بن تیلر مانه وگو حرم دبیجین بن خط و سرخط قاچاقچیتی حرم آمده تشتکی گوته کرن تشکی جواکا ماجینا دوره جبره کی عالی عبوری و تشتکی گو انسان عبورا خلیت کر بزارو کتیا خودم دید بابم قاچاقی دکر شخوا سینور دا ماین دانینه ماین هنه ancak او rezan zanıbın kujan şop ve saras ve mayn ve veya o mayn berece kirne ha dur da insan jid hatın kuştun veya da bel mayn adı kirne hatın kuştun haft gulam birin darbun jukha apa kemit sinor da jihad kuştun her tiş gori mi xwanas kirin muhime tikiye tişkohatiye tehereku hedef armancı teçine yani heger mi xwanas kir ajboni vi walatı xwaçı dikim jboni ve civaka xwas karim çıbkim Ez Nazım, paşnave mekök, ez vi gundê xambilî me qasrîkê dibêjin, mezra Erbetê gundê pişt me, sala 1962 da ez dayîk bûme. Gundê me ne gelek bûn, 4-5 mal bûn, pismamê hev bûn. Arazi mebun gundi ahu. Erdnigara ma coğrafya ma pişta ma dikeve mile bagoke. Çay bagoke. U peşa ma kublet emeci sinore go dilozane da Erdnigara kurda parça kirne. Av sinore Fermid bejin sinore Türkiye ve Suriye. Rasta dınav coğrafya ma da sinor derbast be. Gundine ma bin teler mana ve go haram bejin bin khat ve serhat. Gundine ma ji ser teler mana ser khatir mana. Psmam man ma bin khatirana am ji ser khatirana. Zaroket yamal ve gundi derbast bu. القصري كدر باسبو مكتب القصري كنبو مزرامة مزرابو قندي ماي مختاري عربتب وقت بيجن 2 كيلومتر 3 كيلومتر هنا ناف براما ام صباح زو وقت زاروك وقت حفتاش زاروك ام قصري كد هاتن عربتي مكتبي إيفارا جد وقران قصري مكتبه مسألة طيب يشكلي مخلاص كر وك هر زارو كي ام جدناف مالبات خدا بيج مالبات كما علي عبوري وجي دروما وانا لغوري نورمال يعني لغوري شرطي دمي بو حيوان بچيراند جن موجه بچاند عبوري بيشكلي بو ليادن جي عبوري ادي قاچاقچي تي Kaçakçıtı haram amada tişteki gote kirin, tişki civaka majena dura. Bzaro ketiya xodem did bavem kaçağı dikir. Jivir gelek tiş dibirin Suri, sinor dixistin, Jurji, gelek amur tanin yani. Mesela te biramı jivir gelek hayvan dibirin, miyupaz dibirin. Jonaga dibirin. Jwe deji tişte libas tani, tişte xwarne tani, çay bu, kahve, xurma taybet. Gelek tişte xwarne tani. Jiber ki Suri daha beti ve deme Fransa'da bu gelek mal dahat tişte nu dahatın. Vajı tani. Jukha apa kimit sinor da jihad kuştun. اشترف عسل لشكري تركاوا اما نقابه في قرقله ونقابه قندي ملهوش انت تامنا بيرام از وی چاغي 4 سال 5 سال هم انت بیا yani jiyana va günde bersino tava zedabun kaçakçı tihadır. Yani kaçakçı ve demi halo bu rezan habun. Şua sinor da mayn danine, mayn hana.
Ancak ew rêzan zanibin ku jan şop wê serast bê bê mayîn bê weya ew mayîn berê jê kirine hinek êgo mayîn jê bigir. Ya bi qaçaxî derbas dibûn, bi eskerek hetin çatışmê derbas dibûn ya da bi esker anlaşmış bûn. Yani wî çaxîl gorî wî çaxîl esker re têkilî danîn hinek pere didan wan wî şeklî jî derbas dibûn. Wî şeklê qaçaxî yani çatışma derdiket pevçûn derdiket derbas dibûn. A dur da insan jî hatin kuştin veya da pêl mayîna dikirin hatin kuştin. Yani gelek insanê heremê rastî jî hem di vî sînorê de hem bi sîlev hem jî bi wan mayîna gelek insan hatin defnkirin. Ji berekî aliye aborî ve tiştekî got insan abora xwe lê dikir. Tiştek weke hûn zanin heremê de fabrîqet sanayî ya îdara sewal bû ya jî îdara çandiniyê bû sereke jî qaçaxî bû. Vî şeklî dewam dikir. Mesela malbata me bavê min dibêje ez 10 salî bûm 10 salî bûm em malbatî em derbasî Sûrî bûn. Ji ber kî daha bêhtir aliyê aborî bêhtir derfeta bû. Li vê de ew birçîbûn heye qetlik heye veya da çawa heye di 35 wa de derbas bûne 36 37 wana derbas bûne. Hatta 50 li wir mane. Li Sûrî mane, li gundekî Sûrî mane. Wî çadî servegerana gundê xwe. Ev wek bêjim gelek kesar ev derbas dibe. Hin jî di vegeran, hin jî nevegeran, hin jî li wir mane. Ten rojava gelemperî evin yani kesê got ji vê de derbasî wir bûne. Wek din ji aliyê em bêjin ew tiştê mahkumiyetê wane ji xwe ev doğal olarak îro jî belkî heye yani. Diçin ji bo nîgone çin askeriyê derbasî wir. Li wir diman. Weya de li wir jî jiyana xwe berdewam dikin. Weya de mahkum bûne bêjim pevçûn çêbûne, kuştin çêbûne, heqê wa de mahkumiyet heye derbasî wir bûne li wir mane yani. Aynı tişt wek gote got li wir jî derbas dibe. Êgo hatine vir jî, jûr hatine vir jî yani. Yani mesela ev têkilê malbatî hene. Li wir me got yani hat sê gundê me hem bemberî vî gundê me bin xetêr hene yani. Di gundê me li wê de bin xetêr hene yani pismamê wî. Niha ji wan re derbas bin hatin stêbîn. Hin jî li wir hene. Yani sebî niha cihekî taybetmendiya wê ev rastî ji zaroketiya me heta wekîro özgürnizgan sebînê yani hewa azadiyê tê de heye. Dibin kevineşopiya de zêde namînin nîne yani. Heger eşîr bin, heger malbat bin zaten ji xwe ji temenê me vir de ti giraniya eşîra malbata ji xwe nemaye tê de. Yani hevaka azadiyê dide insan, hevaka kêfxweşiyê dide. Hani dîrokê de meqala vekiriya me got hin devamlı özerke. Rastî jî tişkû can dema dîrokê didmezî digire dest nisêbîn özerk xwedayê xuya kirin. Heger Roma dibin hekimeta Roma jî bê özerke, heger dibin ya Sasaniya de jî bê özerke, heger di Mîtaniya de jî dahî özerk bû, hikûmetek bû. Aristokratîk tê de hebû. û heger demê dawî de jî yani özerk yapîkevê heye. Wilo xwe bi ser yapîkevê heye. Ji ber wilo hewek azadiyê bi insana dibe yani.
دبن باندورات كمنشوبيا دخوا هیس ناكي يعني هبنج كيمه او ملوي ازادي ده بيتر چما هم تي بيرا من از 7 سالي بوم هفته ده سرهلدران سيبيني چي بو هجومي قابي بو قابي تبعات فكرن سوري تركي بو يك يعني عيد بو دي دمي عيدا انسان دچه جمع مالباتي سوري جاتين قيبي تركي جدچن قابي ويدي هافديتن تكرن قابي ده درو سيرو ايغو درباسي تركي دبن ايغو درباسي سوري دبن دور ده sıkıntı der txin taraf qapij taraf leşker tava bajar hücumi qepidik dibe stero çar o qapi vekili dimeni leşker jede çi Suri Türkiye dibe yak yani kesle xwedi nameni bergu qapi ketbin kontrola vade yani tişteki ulo haya havak ulo haya يعني هواك آزادية تيدا يخويا يعني جخوا بجم عرنيقارا كردستان جالي دورا نسيبين وي دوري راستي جي هم زيدتي هم سورياني وهم كرد ناف هفتن حتى تيديج كرد وسوريان بيجن هف كريف او قلتنا كريف راستي جي مقبول تيزانين وهفدو يعني خوش ازیدیتی جی او تکیلیه هم غلطی هنه یا ازیدیتی جی شخو چند گنده ملویالی هنه دبی ویملی اما جی گنده ما وکه شوله 10 کیلومتر گلیه سورا هیا غولکا هیا مزری هیا چند گنده اولو وکه دی جی سوریانیا جی دیچیه ده شخو سيدريه هاي ام بيجم كان قندي ولو شيء دجي هنا سورياني شولي جانا يعني تكلي هبون تكلي خوش بون تجاري او بسكريك نباوي ماشي بحث كرنا حتى ام بيجم هوال كي باوي ما هبو ازيدي حتى بفر چونا لشكريات تركا حتى باوي دوام لي دغو رحمت دغو بفر چون جبرم چون گوتم گوت گركت نبي ازيدي قلت بحس نقول زيدي ما وزراري بدن يعني وقت قلت ازناستم لنا يزيد يعني سبحان الله دهات مال باتا ما عمد شون مال بات تكلي ما خوش من يعني بلو دوستاني بو تفجر ها بو alışveriş yap hevra ha bu Süryani acı rastlıcı insan Süryani hem ki sanat kuad av divar led kirin am bejin gelik tiştê wilo çal mal dikolan tiştê şikevir sanateke wal hebû û ji aliyê ticaretê ve jî gelek cara havîne tireh hebû li cema tirhê wa hebû fêkiyê wa hebû mehejîrê wa hebû tanî vê çolê tanîn va gunda ji vir jî genim dibirin ce dibirin li gorî ew deyîş toqoş tiştî wilo dikirin yani têkilî xweş bûn têkilî sosyal têkilî sıkıntı nebû da saygı ha bu yani lemberi ha erini bu yani bu şekil yani o dışlanma ne bu yani مكتب منسبين بردوام كر لسه منسبين خون دمالي سايمة تمام نكر صنفية دوا دا او عسكري جونتا وكم زين حشتي دا عسكري دربات ماجي وك هرو كردكي ولات بار جوان كي ولات بارس راستي جي ام جنگي كتب من شاف دا مكتب من شاف جبن شافتي چاوم هاتم بردم مكتبه متركر Ay sala ki di sajî hatin mekteb nevrî mabû me berdewam kir dîsa me berdewam kir piştî lîsayê jî ji xwe em li gund bûn jiyana gund me parast demekê hat demê notî rastî jî em derbasî bajêr bûn li wir wek karsazekê me vekir Karsazî me vekir malbat şxwe li gund bû
az diçûm dihatim gund bajar nêzik bû ew demên otî li Kurdistanê ew rastî jî ew tiştê got qewmîn serhildanî hatin kirin weke gelê gunda gundê me jî nisîbê xwe jê kişand hem hat valakirin göçberî bajêr bûn duya dönemê de ez jî hatim binçavkirin ji vê qereqola ber sînor dibêjin qereqola Nêgizlûyê rovekirî hewana hicûmî gund kirin hewana tavêtin gund yani gundî ayna mecbûrî bû vala bike çend hewana vedin gundî jî piştî gundî terkirin piştî çend sala hinek gundî rastî jî hinek vegeriyan ew bêjin qurucetî hinek qebûl kirin hinek vegeriyan ama hinek ji me têkilî me xwe kirin ne vegerane bû hê jî têkilî me gund nîn yani zêde nîn sadece erd merdê xwe derî gund hinek em hinek diçênin wekî dî artık jiyana gundîtî bêhtir em bajêr de me jiyan kir bajêr jî dîsa jî her insanekî wek insanekî welatperest têkiliyê welatperestî li bajêr de jî hatin berdewam kirin hem em malbat hatin berdewam kirin yani rastî jî weke zanin jî nisêbîn gelek ciwan gelek însan wê dönemê nêzîkî 455 însanî ew sernavê Hizbul Kontra hatin şehîd kirin yani hatin hedef em jî hinek ji wan nabûn hûn hedefa wana wek me got karsaziya me hebû saetekê piştî nîvro rastî me hinek heş xwe hebû yani hinekêm tedbîr hebûn ama berê hingî ji xwe ji teraf hêzê dewletê ve em hatin şiar kirin hatin tehdît kirin wêra zamanekê kin de ev hedef êrîş li ser me çêbû devê karsaziya me de êrîş çêbû heft gulan birîndar bûn piştî birîndarkirinê rastî jî tedawî hinek dewam kir çend meha heft heşt meha ji bo daha betê tedawiya xwe jî berdewam kirin derbasî metropola bû hem tedawî jî hem jî dîsa jî di nav siyasî partiyê de karê me çêbû dîsa jî me karê xwe berdewam kir wî çaxî dehab bû heb bû deb bû falan ya Zindana Kemîn 2001 yani par jatkim notu yekê berî wê bezherim metropola ez hatim girtin wî rastî jî işkencek pîs dihat kir notu yekê notî wana kesekî trafçî hebû tiştîn ser me digotin tiştî wilo qebûl nekir tiştî wilo me digot kesên tiştekî wilo min gorî wene işkenceke gelkî ne baş me derbas kir rastî jî wek 18 roja her ro berlî saeta pêda weke bi zimanê we seans digotin saet yekêm dibin ta saet hefteyê varî saet 80 dibin ta saet 12 şevê seansê we av bû lêpere piştî tewqîf jî kirin demekê Amedê Eman çend mehekî pêşeş mehekî em berdan pey wê re dîsa not û hefta dîsa jî em hatin girtin çend meha man İstanbul vegera welê wî çaxî peywîr hat girtin navçand Sêbînê Seroketiya wê ya partiyê wir de jî her sal pêşeş meha min girtî bûn dihatin girtin lê rastî jî koşulê wê dönemê ji aliyê girtîgehê ve hepkî daha bêtir bêjim hem mesela nava zindanê ew rêxistinî hebû hem bêjim
او درفته گوت جبونی خواه جبونی بفکری بنویسی بخوینی درفت زحبون يماجي اوج ما تقول فرصة ام دركن درفتش كي ندخل نام نويسينه او هنيك مرشيبو جو عليفا خواندر خوش ما خواند بايرا يا قلت نويسني كان فاني نويسيده بشن قصتي سر ديروكي يوم قلت ديروك قصتش كو درخي فلان قوكا بشن امشين هاگا دركتا درناكت مچن نویسر دیروک işte o heze Kurdi Kevin avak be Cumhuriye ya gut ya qast ya falan ve adam mitan ya çen nivîsle koline gomser kir bu şan qastê haftiya çûyî çap kir o gelek vece kefama beter daha nivîs andır daha beter moral mastan işte nivîsê me derket heval nivîsata derket hevkilo kefaş ama ciddi hevala jê ziraxnat xwe في هوا لازم رمزة لا كبي دوام لي نفسي تخوني سوسيال لابي لا كبي أورق لا جديد دمك شو يا هوا لدي ساج بيشنا قون هوانا اللي كلهم بكي بخير أرشتما برتوكي جد شيء بفلا أو فكري شيء بو يمقوله شيء artık مدرسة بوكر tabi لكولين أرشتما مجا حركت تلكولين كل farklı برتوك hatta zindan edi, qoğuş edi. Sen mijari çi pertuk hel gori haval dibêjin, am dibêjin zana digin, am komîser haft digin dinivîsên wê nivîsê carka di. Yani heta bigihê got bavêjin pertukê çar cara divê bênivîsandin. Yani wil qatî çîk jêr divê. Tê ew gotinê yek esas digirê gotinê serast. Bu şeklî Pertuka ew rahê Kurdan ev Tirkî xwe nivîsan bû min derxiz derve çap bû çap û hat zindanê zêde kêfa min hat vê kêfxweşî çî bû ji hevala re tev de yani her tişt gorî min xwe naskirin muhîm e. Tikiye, tişkohatiye, tê herê ku hedef armancê te çi ne. Yani heger min xwe naskir en îsanekî hem wî welatî me. En îsanekî Kurdim. Ez welatê xwe çiqar nas dikim, ez dîroka xwe çiqar nas dikim. Ez ji bonî vî welatê xwe çi dikim, ji bonî vê civaka xwe dikarim çi bikim. Yani yek xwe şexsiyeta xwe derbas kî. Hani dibêjim toplumsallaşma. Yek heribê bir parçek civakê. Civakê yek bînê ufqayekî berfireh dibê. Sıkıntıyê kesayetî bi yekî namênin. Devamlı moralekî welceh bê. İnsana re barışık bê, civakê re barışık bê. Hebû nekete heye, hem welatî kî. Ha dikarî ji bonî vî gelî vî welatî ji bonî vê erdnîgarê qatqît çê bibe baş e, dikarî çi bike? Mesela bala min helê kişan dîroka vî welatî rastî ji gelkî ji min re merex. Yani ez dîroka vî welatî pêşî xwe nas bikim, ev welat çi ye? Ev erdnîgar çiqa wata wê he, ev gelê hana çiqa li gorî vê erdnîgarê çi jiyan kiriye? Yani ev tiştê hana kêfxweşayekî jiyana hemwelatî re tênî, jiyana xwezayî re tênî. Yek dibe parçek ji wê yani. Yani ez dibêjim bi zaroketiya xwe ev hişmendîkê hemwelatî mir çêbû. Ama bêhtir belkî alî histewarî mir çêbû. Ji demekê pê de manek xweranî. Yani daha bêhtir mantıklı, daha bêhtir bizanebûn. Ama ez vê bêjim gelek tiştê got ez bêjim mikarîbû bike çima min nekir. Yani hêjî ez difikirim acaba çima min nekir? Belkî min xwe belkî daha bêhtir min ji dil kiribane belkî mikiribane. Belkî daha bêhtir gelek tiştê dîn de min afirand dibane. Ama gelek tiştê got mikirin jî erênî yani gelek tiştê got
متخواست بکم جی مکرن جی gelek bêjim tiştê got fîzîkî jî ez pê êşaham mijiyan kir rastî jî ew aliyê fîzîkî got pê êşama hiç ber çavê min naye yani neket hişê me de wek ez vê bêjim meymînak ez bêjim ew hêrîşal ser me çêbû ez elqistaxanê min 17 جهة از عمليات بوما يعني از دروت ما هفت في الشكل جريش وشق شيء وكذي ايجو هذا كنا بيجي انسان هاتن هر دفر جريداي وك انسان يجيب سريع تابني يوم تقول شو يعني شد في شكل بخار قيد ويا دنيا يعني راستيجي تشتيقوا بالسر هشمنديامه هات سری میشه اسبی تجاری اسبی عاجزنه پişmanti ne hat kirim yani ama az bejim gelek ew ciwanti zamanê got me daha betir me karî tişta bikin me ne hatiye kirin heta îro jî em gelek caret xwazin em yani çima em nakin çima em talî dimînin yani hinek ew sorgulamaya xwe re dibîne yani yek xwe re dike yani يعني acaba em farkına wê de ne çimam nakin niha em net farkına wê de em ê bêm nizanin kesî ji me nime got agahiya me jî ama em zanin jî hinek belkî koşulê deme jî belkî pêşayekî digire ama belkî ew hêza xurt jî yekî re kêm bûye